Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahê re bin Rabbê alemê. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê min Muhammed bê aleyhissalatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xuda de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Şazdehê meha Seferê ji sala 1441 hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam got pazdehê meha Cotmehê ya ji sala 2019 roja sêşemê. Li gundê Xelîla, li camiyê em vê dersa he dixwînin ji destpêka sûretê Beraat, sûretê Tewbe bi Mala Mislim re li gundê Xelîla. Destpêk. De êdî di destpêka vî sûretî de besmele yanî Bismillahirrahmanirrahîm nehatiye gotin. Hikmeta wê ev a, golora Bismillahî Bi mana ewleyî û selametî û emniyetê ya. Lê belê ev sûret ji ber ku hatiya ewleyiyê û selametiyê û ji ser kafira rakê emrê bi cîhadê tê de heye, yanî ezab li ser kafira tê de dê nîşandan, îdî di serê vî sûretî de besmela nehatiye emirkirin. Xwedê Teala emir nekiriya. Heta nabekî vî sûretî bê sûretê ezab. Erê. Dewra di vir de behsa ezabdana muşrika û kafira dike. Ê ku li erda Xwedê, li ser erda Xwedê berberiyê bi Xuda re bikin, bê em jî şirîkê Allah in. Her çi qab debê xwe nebe em şirîk in lê hal û hereketê wan dê nîşandan. Yanî qanûnê Xwedê qebûl nake. Û ew ji xwe re qanûn û nîzama çê dike, ava yanî weka dibê ez jî behra min jî heye di vê yonetima erdê de û di çêkirina qanûn û nîzama de ji bar dibêjin muşrik li ser erda Xwedê qîma Xwedê nayê ku şirk jê re were kirin, qanûn û nîzamine ziddê qanûna Xwedê li hember qanûna Xwedê qanûn û nîzamine dî were çêkirin qîma Xwedê Teala nayê. Aydî ji bayê wilo na. Emrê bi ezabdain û cîhadê hatiye kirin. Em jî wextê ku yek werê mala ma bi mêvandarî wextê ku werê mala ma heger bi edeb û terbiye bê di malê de hesabê xwediyê malê bikê û bi ser û dilê xwe ranebê û rûnenê hal û hereketa nekê xwediyê malê Jê adiz nabe û wî naxeyde û wê xizmet û alîkariyê wî kiramê jê re bike wî nake der. Lê wextê ku mêhvanê ku ji derve hatî ew jî xwe weke xwediyê malê hesêb bike û ew jî bê xwediyê malê tişna bike, di wê malê de serexûradana bike û ji xwe carna xwediyê malê tişna dibêje ji xwe ji binî lê nehesênê, guh lê neke û bê ma tu çi dibêjê no, de ka bihesêne no, tu kî? Guva gotin motina jê re bêje ji xwe îdî xwediyê malê yekcarî dî qebûl nake jê re dê îdî karibe wê wî bike der nikaribe yanî pevçûn ku şer e. Ha dê îdî Rebbê alemê jî qîma wî nayê ku li ser wê erdê qanûnê wî newne qebûlkirin û li hember qanûn û nîzamê wî qanûn û nîzam ne dîwene çêkirin û bêwala şerîeta Xwedê yanî qanûnê Quranê bi kêrî vê esra me nayên. Ê çewla Erebistanê ya, ê çewla Ereba ya, Muhemedê Ereb bi 1400 sal berê ji wî welatî re aniye bi kêrî vê esra me ya înternetê û pêşveçûnê nayê. Ava li hember Xuda radibê bi viya re helbet wê were şer kirin. Îdî Xwedê Teala nayê şer nake, Xwedê Teala emrê bawermenda dike, emrê mislimana dike dibê hûn ê bare şer bikin. A de îdî ev sûret li Medînê nazil bûye. Eûzü billahi mineşşeytanirracîm. Beraetun minallahi ve rasûlihî. Ev hişyariyek e, ev bêrîbûnek e ji teref Xuda û Resûlê wî ve bi bal kê ve ya? Îlellezîne ahedtum minel muşrikîn. Bi bal wan muşrikê ku ware ehd û peyman we girê daya, ev bêrîbûnek e. Yanî Xwedê Teala dibêje gelê mislimanan, Ev ehd û. peyama ku we bi muşrika re we girê daya, Xwedê û pêxember ji vê bêrîna. Yanî win bi serê xwe nikarin bi muşrika re antlaşmena, peyamna, sulhna, filanna win girê bidin. Win bi serê xwe nikarin vê îşî bikin. Ne bi emrê Xwedê û pêxember bê, win bi serê xwe win bê wela de ka vî kafirê henê em ê çavê xwe jê re girin. Em ê bi hev re peyamna, antlaşmena girê bidin, îmzena bavêjin, sulhna, tişna, filanna bêvan bikin, qîma Xwedê û pêxember nayê. A Xwedê Teala ji vê peyamê û Resûlê wî jê bêriya, jê dûr e, ev wek hişyariyekê ye. Beraetun minallahi ve Resûlîhî Ev bêrîbûnek e ji teref Xuda û Resûlê wî ve ku bigihê îlellezîne bal wanê ku ahedtum minel muşrikîn. Erê. Yanî çi? Yanî we sozek û antlaşmeyeka serberdayî we bare kiribê yan jî yeke di bin çar heyvara yan ser çar heyvara ferq nake. Yanî xwe çi ya ku hûn girê bidin bê izina Xwedê û pêxember qîm nayê qebûlkirin. Fesîhû gelî muşrika, ey wan muşrika! Ji xwe re bimeşin, bigerihin fil arzî, li ser wê erdê ji xwe re bigerin arbaate şhurin, çar heyva. Yanî ji çar heyva zêdetir ji we re ehd û peyam nîne. Yanî heta çar heyva misliman bela xwe li we nadin. Ji heyva şewalê, şewal, piştî şewalê re çi ye? Velhasil heyva şewalê, peyre zilqeada, peyre zilhicca û peyre muharrem nelo. Şewal, zilqeada, zilhicca û muharrem çar heyv. Naxwe çar heyva bi ewleyî ji xwe re li ser wê erdê bigerihin, lê piştî wê re êdî ehd û peyam û sulh ji we re nîne. Wê li hember we herb werê kirin. Û we'lemû zanibin ku ennekum hûn gelî muşrika xeyru mu'cizîllahî, hûn nikarin xwe ji nav lepê Xwedê xilas bikin. Hûn nikarin xwe ji ezabê Xwedê xwe xilas bikin. Yanî qey vê çar heyva ku ji we re ewleyî hat û bi serbestî hûn ji xwe re ser wê erdê gerehan, êdî mana wê nawe heta hetayê hûn ê wilo bi rehetî li ser erda Xwedê hûn ê bigerin. Anê. Wa enne Allahe muxzîl kafirîn. Xwedê Teala kafira zelîl û riswa dike. Di vê dinyayê de emrê kuştina wan dike û li axiretê jî bi agirê cehenemê yo wan rezîl bike. Ma ana yekî werê mala me jî got serî li ber me rake û di mala me de bi ser û dilê xwe hereket nabike, bê izna me tişt nabike. Bela xwe li wî kurê me bide, bela xwe li vê zaroka me bide, bela xwe li pîreka me bide, bela xwe herê li dest bavêjî mal û milkê me, wan oda, wan qehveqona, wan tişmişta, wan dola mola va tev û leb bide, li nava mala me li tişna bigerê û hesabê me neke, qîma me yê jê ne were? Na, bê izna me sewalnî bide xelkê, tişna bide xelkê, bide der û cîrana, xanî bifroşê, qîma me yê jê ne were? Na, qîma me jê re nayê. Bê izina me tiştekî ji xaniyê me bike qîma me nayê newro. Heta ji me were em ê li ber xwe bidin. Ew jî însanekî weke me ye û qîma me jê re nayê. Hadê îdî qîma Xwedê Teala jî nayê ku li ser erda Xwedê kafir berberiyê pê re bikin Xwedê Teala dibe ez ê kafira rezîl bikim. Di dinyayê de ez ê emrê kuştina wan bikim, bi kuştinê ez ê wan rezîl bikim û di axiretê de jî bi cehenemê. Wa azanun wa azanun min Allahi wa Rasulihi. We ezanû. Ev hişyariyek e. Ev ku Xwedê Teala wan pê hişyar dike ji teref Xwedê û Resûlê wî bal kê ve îlennasî bi bal însana ve Xwedê Teala îlanekê, hişyariyekê dike yewmel heccil ekber wê roja hecca mezin yanî ku eyda qurbanê ye. Îdî Xwedê Teala îlan dike ku ennellahe berî'un minel muşrikîne Xwedê Teala î ji muşrikay bêrî ye. Wa Rasûluhu û Resûlê wî jî îbêrî ye. Yanî Xuda jî û Resûlê wî jî a ji muşrika a bêrî ne. Yanî qîma wa ji muşrika re nayê. Tî wa û muşrika bi hev re nîne. Tî Xwedê Teala û muşrika. Bi hev re nîne. Îdî Pêxember aleyhîsselatu weselam Hezretî Elî şiyan got hera di Eyda Qurbanê de li ser girê li Minayê vê ayetê bixwîne. Û piştî vê salê û şûnda bila ti muşrik newê pêl axa heremê neke û li dora Kabê Tawafa neke. Xwedê û Resûl ji muşrika bêrîne. Yanî piştî vê salê û şûnda êdî bila muşrik pê vê vê axa heremê veya dora Kabê bila newin û tawafa wê nekin. Fe în tubtum gelî kafir heger hûn tobe bikin ji vê kufra xwe fehuwe xeyrun lekum ew ji we re çêtir a. Lê we in tewelleytum, eger hûn berê xwe ji îmanê bizîvirênin, fe'lemû zanibin ku ennekum win xeyru mu'cîzîllahî û win nikarin xwe ji ezabê Xwedê xilas bikin. We beşşirillezîne keferû û mizgîniyê bide wanê kafir bi'ezabin elîmin bi ezabekî bi êş, bi ezabekî ku wan biêşênê ku kuştina di dinyayê de ya, esîrbûna di dinyayê de ya, yanî hûn ê di dinyayê de bi destê mislimanê mucahîd hûn ê wene kuştin. Û hûn ê bibine esîr, kole, ji mislimanan re û ji xwe li axiretê ezabê giran li hêviya we ye, ezabê cehenemê, agirê cehenemê li hêviya we ye. Eva li ser erda Xwedê ji kafira re, ji muşrika re eman nîne. Xweda û pêxember ji muşrika bêrî ne. Yanî gelî mislimanan hûn jî divê ku hûn ji wan bêrî bibin. Hûn jî divê ku hûn Xwe bi wara dostanî û hevaltiyê û nekin. Ê ha niha van welatê muslimana dewletê ku diya musliman in ji xwe qanûnê va dewleta ne muslim îslam a hemû demokrasî û layîqlik û komûnîzmî ya. Ana birê NATO a Amerîka û Bîleşmiş Miletler û Ewropayê û filan û Yekîtiya Ewropa û û Bîleşmiş Miletler wa de na. Ya xwe ji wa bêrî bikin. Xwe ji wa dûr bikin. Ey dewletê muslimana. Ewil di nav xwe de qanûnê îslamê bikine hakim, demokrasiya wan, layîqliqa wan, komûnîzmiya wan li nav çavê wan bixin, wan bavêjin û bê heyra em we nas nakin, em NATOa we nas nakin, em Quranê we nas nakin, em Quranê Birleşmiş Milletler nas nakin, em ê weke xwe bikin. Bê Xwedê û Pêxember çi emrê me kiriye em ê weke wan bikin. Xwe ji wan bêrî bikin. Çima hûn diçin xwe dikine bin emrê wan de, bin fermanê wan de? Hûn nikarin li ser erda xwe bê kuxt, hûn nikarin bê çiq. Illa ellezîne ahedtum minel muşrikîn, illa muşrikê ku we bi wa re bi emr û fermana Xwedê û Pêxember we ehdek ku bi wa re kiribê û sima pey re lem yenqusûkum şeyen ku wê ehd û peymanê wê antlaşmeyê ti maddê wê xira nekin, wate ku bi şertê li ser soza xwe bimênin hingî Wara hûn şer nakin. Welem yuzahirû aleykum bi şertê ku di eleyhiyê we de neçin bi hineke dî re alîkariyê nekin ehadin ti kafirê dî re naxwe wexta ku em mêzênin va kafira me bi wan re sulhek kir û xayintî nekirin li madê wê mana sadiq man û lê guhdar bûn û neçûn bi kafir ne dî re di eleyhiyê me de îtîfaq nekirin. Fe'etimmû îleyhim ehdehum, Ehda wa, ew antlaşma wa ye ku hûdiya sê meh, çar meh bê çiya bi wa re bibine sêrî. Îla muddetihim heya muddetê ku bi xilas bibe. Înnellahe yuhibbul mutteqîn, Muheqeq Xwedê Teala hez ji mutteqiya dike. Yanî ê ku ehda xwe bêne cih, soza xwe bibine sêrî, Xwedê Teala hez ji wan dike. Lê feîza inselexel eşhurul hurum wextê ku ev heyvê heram xilas bûn, ev muddetê ku tê Xwedê Teala çar heyv muhlet dabûne wan. Piştî ku ev çar heyv temam bûn, feqtulul muşrikîne muşrika bikujin heysu wecedtumuhum bê li kû dê we wa zetim kir û min leqayî we hatin we wa li kû dê dît heskê li axa heramê bê, heskê li axa helaliyê bê. Tê li Mekkê sînorek heye dibê heram, yanî li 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 herêma heramê jî û li a derveyî heramê li a helaliyê jî we wa li ku dê zetim kir. Yanî xwe bavêjine nava Kabeyê jî xwe bi kirasê Kabeyê jî bigirin wa bikujin. Mana ma dewletê dinyayê jî wilo nakin. Ê ku li hember wê dewletê rabê ew dewlet qey wî efû dike? Dibêje di esil tu wî de tişt nabê. Dewlet jî. Wî miletê wê ku li ber rabe, miletê wê bi xwe jî bê ku li ber rabe, wî miletî naperçiqênî. Serê wan naperçiqênî, nakujê. Belê, dewletê dinyayê hemî wilo dikin. Çima êdî bila dewletê dinyayê ê ku li hember wan rabin, çima bila wî wa bikujin, wî heqî ji xwe re nas bikin? Lê gava dibê wela Xwedê gotiye muşrika bikujin, ya dibê ev dînê ku Xwedê gotiye, ev dînê ku dibê muşrika bikujin, wela naxwe ne tu dîn e. Çima quralê dewleta te Tu qebûl dikê ji xwe re. Tu dibê ê ku li ber dewleta min rabe ez ê wî bikujim, heqê min î kuştinê heye. Lê bila ê ku li ber dinyaya Xwedê, di dinyaya Xwedê de li hember Xwedê, li hember qanûnê Xwedê rabe, bila Xwedê fermana kuştina wî nedê. Çêdibe wilo? Erd erda Xwedê ye. Tu li ser ava Xwedê yî, tu li ser nanê Xwedê yî, tu li ser teamê Xwedê yî. Xwedê te çêkiriye û tu li hember wî radibê û bila emrê kuştina min nedê. Ê de kana xwe ez ê me mala te li ber te rabim û xwarina te bixwim, ava te bixwim, meaşê ku te anî ez ê dest deynime serê. Ez ê dest deynime ser ereba te, mal û milkê te, pez û dewarê te û dengê xwe ji min re neke. Ez ê di mala te de bim. Ez ê razim, bixwim, vexwim û meaşê ku te anî jî ez ê jê îstîfade bînim, bi ereba te jî ez ê herim werim, her îmkanatê mala te ez ê ji xwe re şixulênim û ez biya te jî nakim û dengê xwe ji min re neke. Tê qebûl kê? Kes ji me vêya qebûl nake. Ê em jî Xwedê me çêkiriye. Li ser erda Xwedê em dixwin û vedixwin û êdî bila Xwe Teala bela em qanûnê Xwedê jî qebûl nakin û bila Xwedê fermana kuştina me nede. Nîne wilo. Faqtulul muşrikîne. Gava heyvê heram xilas bûn, muşrika bikujin. Emrê Xuda ye. Kî ji vî emrî aciz be bila bibe. Êdî ser aciziya we em ayetê Quranê em veşêrin. Faqtulul muşrikîne. Bê çilo Rebbê alemê dibê eqîmus selat li mêja xwe bikin. Bê çawa dibêje atuz zekat zekata xwe bidin. Bê çawa Xwedê dibêje xwe ji eraq û qumarê xwe dûr bikin. Bê çawa dibêje la teqrebu zina xwe nêzîkî zinayê nekin. Bê çawa dibêje innemel xemru wel meysîru wel ensabu ricsun min amelî şeytanî fectenîbuhu eraq û qumar û fal emelê şeytan in sinetê şeytan in xwe jê dûr bikin. Eynî wilo fermaneke Xwedê ew e dibê feqtulul muşrikîne muşrika bikujin heysu wecedtumuhum hûn li ku dê wan bigirin wan bikujin. Dê dî niha kafir me dikujin wela em kafira nakujin kafir me dikujin. Ji xwe yanî ma çima me kafira bikujin? Ji xwe ma qanûnê kafira anîne nav xwe. Yanî em bi xwe muşrik in. Evan dewletê got ya misliman in û qanûnê wan ne şerîet e, demokrasî ye, layîqliq e, komûnîzm e, sosyalîzm e. Ji xwe ew bi xwe muşrik in. Dev ji kafira berdan. Ê got dibê em Quranê, dînê dewleta me nîne, dînê dewletê ne îslam e, şerîet nîne, dewlet li ser layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê ava ye, ê ava ji xwe re qanûnek li hember qanûna Xwedê çêkirine, ew bi xwe muşrik in. Wexuzuhum û wan muşrika bigirin wa bikine esîr, wehsuruhum û wan hebs bikin heta ku ya wê misliman bibin ya wê werne kuştin. Weq'udû lehum kulle mersedin li ser her devê rê nobetê li wa bigirin. Fein tabû, Daha eger ev muşrik ji kufra xwe vegeran, tobe kirin, we eqamû selate û limêja xwe kirin, we atû zekate û zekata xwe dan, fexellû sebîlehum, îce rêya wan vekin, wan serbest berdin û bela xwe li wan nedin. Înnellahe gefûrûn rehîm, Muheqeq Xwe Teala î gefûr e û î rehîm e. Demêzine dewletê dinyayê ê ku li hember wan dewletê dinyayê rabe. Bê ez ê vê dewletê xira kim, ez qanûnê wê qebûl nakim, ez ê pê re şer bikim, ew dewlet wî zetim bike jî, wî zetim bike jî dîsa wî ceza dike. Heyra bê min tewbeyê jî dîsa wî ceza dike. Dîdî xwe Teala dibê avan muşrika heger tewbe kirin û li mêja xwe kirin û zekat dan rêya wan vekin, lewra xwe Teala yê Xefûr û Rehîm a. Xwe Teala wan efû dike û rehma xwe li wan dike. Ê piştî ku Xwedê wan efû kiriye û rehma xwe li wan dike ji bo ku tobe kirine ê û gelê misilmana win jî wan efû bikin û bela xwe li wan nedin. Lê belê û ev jî heye. Mana wê çi ye? Wextê ku tobe nekin û li mêja xwe nekin ji xwe wextê ku tobe neke misilman nebe li mêj bike jî feyde nake. Ji xwe li mêj nake bike jî feyde nake. Naxwe mêzena li mêj û zekat zaf tiştekî muhîm e. Yanî tewbe bike, ji wê kufra xwe vegerê û li mêja xwe bike û zekata xwe bide, hingî dev ji wa berdin. Wa in ahadu minel muşrikîna, eger yek ji muşrika istecareka xwe bavêje bextê te. Ewleyiyê ji te bixwaze bê min nekuja, xwe avête bextê te, feecirhu tu jî bext bidiyê de, ewleyiyê bidiyê de û wî nekuja. Ewleyiyê bidiyê de. Heta yesme'a kelam Allahi ji bo yê ku Qur'ana Xwedê, kelamê Xwedê, ayetê Xwedê bibihîzê, divê ku îmanê bênê. Yanî gava ku ez bextê te de min nekuja, tamam wî nekuja. Ji bo wî çi li cem te bimênê ku kelamê Xwedê, ayetên Xwedê ji te bibihîzê û îmanê bênê. Suma eblighu me'menehu, peyre wî bigihêne cihê wî, wî bigihêne nav welatê wî. Heger ku îman neanî, dexene peyre îdî ku çû nav welatê xwe, nav ehlê xwe belkî ji xwe re bifikirê ayet ji te bihîstin. Ayetê Quranê di nav te de bihîstin. Bi dest xwe re îman neanî jî, dîsa wî bigihêne nav qewmê wî, belkî li wê de ji xwe re tefekur bike, ha zalîka ev tişt ji bo wî çi wilo ye? Çima yanî xwe teala dibê gava min yekî muşrik xwe avête bextê te got emanê bide min wî muhafeze bike heta tu wî bi selametî bigihêne nav qewmê wî? Sebebê wê ev e, bi ennehum qewmun la ya'lemûn. Ji bo ku qewmekî nezan e, dînê Xwedê nizanê, ê îdî lazim e ku ewil Quranê bibihîzê ji xwe re. Ê wextê ku ji binî jî Quranê nebihîzê, ê ka yê çilo îmanê bênê? Nikare îmanê bê. Êdî bi vê firsetê, bi vê wesîlê, bi vê hincetê wê ayetên Xuda bibîzê, wê kelamê Xudê bibîzê, hêvî heye ku înşallah îmanê bênê. Belê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û fesl ji Allahê Rabbî Rabbil Alemîn.